Piştî biryar derket ku penaber hemî daman îctîmaî ji we re çêkin li Herêma Kurdistanê, me doh bihîst me dît zilmek û îçhafek bi heqê miletê me tê kirin. Penaber in ku ti alîkarî û tişt war nabe werin daman îctîmaî ji we bixwazin. Me bi lez li lijnek teşkîl bû bi rîasta mamosta Serhan Hesen û digel wî ez endamê û yek ji hevalekî me yê dî ê mamosteyan. Me muracea parêzgeha Hewlêr kir cem xwişka Serwa ya berpirsa penabera li parêzgeha Hewlêrê. Me li digel wê muaxivîn ev me dît biryar ne niko ye. Me munaqeşeyî kir em ê bi çi rengî vê biryarê rawestîn. Berê me da îqamatê penabera û berpirsê îqamata. Me mewidek jê stand û em îro çûn nik wî jî. Me baş munaqeşe kir, me dît biryar derçûye ji Wezareta Kar û Wezareta Navxwe. Ji dîwanê her du wezareta muşterek biryar derçûye ku daman îctîmaî ji xelkê re çêbikin. Me baş munaqeşe kir di destûrê Iraqê de ya sala 1971 jî ti penabera naşemilênê. Ev biryar bi çi rengî hatiye çêkirin û bi çi rengî çêbûye ti tiştkî mustendî qanûnî li cem me me tê de nedît. Ji ber vê yekê jî me baş munaqeşe wa kir û karek îcabî her du cîha jî çi xwişka Serwa yan kak Hîwa berpirsê encûmenê berpirsê îqamatê laciîne û penaber penaxwaza û penabera li herêmê tecawubekî îcabî baş me re kirin û rê dan ber me em ê bi çi rengî karin vê biryarê lexû bikin û ew em kar bikin ser bê lexûkirin. Me mew'idin dî hene piştî di dewam vebê roja yekşemê em ê muraceeyê cîhatin dî hene me rê daye pêşiya xwe em ê ew wek ew lijne em ê derbas bin we Wezareta Kar û Dawna xwe jî û me munaşeda cenabê Kak Mesrûr bikin yan jî Kak Mesûdê Barzanî bikin wekî mêvan bin wekî penaber bin wekî penaxwaz bin em ê dibînin ev zilmek di heqê xelkê gelekî dibe hinek hene penaber in ji wan nayên heqî nanî xwe heyvê bînin. Me karek kiriye ku em daye pêşiya xwe înşallah em ê vê biryarê çareser bikin. Ev wek erkeke li ser milê Encûmenî Balayê Kampekan û birêz Mamoste Serhan di vê îtarî de baş şixuliye û înşallah em ê her du milê xwe bidin hev du vî tiştî pêk werînin. Beriya li nik hikûmeta herêmê ya. Em karê xwe dikin em ê dibêjin em narawestin û em nasekin heta em vê biryarê çareserîkê jêr nebînin. Ev ev biryar heger Û herê serî wê tedaiyatê wê gelek selbî hebin li ser me wek penaber, li ser penaxwaza û ez dibêjim di nahiyê siyaseta însanî di hindûyê herêm de jî ev na nabê herê serî. Em kar dikin ku em vê biryarê lexwe bikin. Biryar li cem herêma, li cem hikûmeta herêma em dext dikin ku em vê lexwe bikin. Bes hêviyê me hene înşellah wê lexwe bibe yanî.